Tîmeke futbolê li nav yarîgeheke ax di bin siya Çiyayê Govendê li herêma Navberojan ya Rûbarokê futbolê dilîzin. Beriya ku ev tîme bigehe nav yarîgehê li nava gundê xwe rahênanê dikin û dûre berê xwe didin yarîgehê. Di nav tîmê de werzişwanekî 73 salî jî heye. Navê vî Ehmedê Ewla ye, ew heta heşt saliyê xwe li Hewlêrê jiyaye û yekem car jî li wir futbol nas kiriye. Tevî temenê xwe ew hê jî yarîzanekê zîrek e. Barê wextê xwe meselen heşt saliyê teqrîben min dest avête topanê heta deh saliyê li wer doya min berda. Min berda pişt vê helekî dî Pîriyatê min dest avête wê. Yanî bo salika mirov yanî bo bedenê mirov gelek îstîfade ye. Yanî gelek îstîfade ez lê dibînim. Demarêt mirov, evên mirov topanê gelek ev îstîfade ye yanî. Meraq ez heme ca dige genca biçime derecekê yanî tîmê tu anê te heme ca genc min dige xwe bene derecekê. Dîmenên dema Xal Ehmed bi awayekî profesyonel golan tomar dike li nav torên civakî belav bûne û gelek bala xelkê kêşane. Wî 18 zarok û 58 jî nevî hene û gelek caran jî ew li qada yarîgehê bi nevî û zarokên xwe re futbolê dilîze û her dem jî şîreta qencî û başiyê li werzişkaran dike. Belê gel Ehmed Xaloy gelek topanê xweş derbas dibî. Rastî em keyfê lê dibînîn. Zor xweş e. Rastî zor îş têne ber û yê piçûkekê pêş ketiş. Hemû paylaş dikin rastî. Zorê meşhûr bûy. Em ge Xal Ehmed çîne topan, topana me zor zewqtir lê tê. Em li gundê dî tên tige Ehmed dikin. Topana me hind xweş dibî, bi zewq dibî, rehet diçî topana me. Nesîhetê xweş li me dike, hêdî bikin, gelek baş bin. Ho. Li qeraxa yarîgeha ax ya gundê Navbarojan, beşek alîgirên Xal Ehmedî kesên wekî wî bi temen in û her dema ku Xal Ehmed golekê tomar dike, ew jî keyfxweş dibin. Rastî em gelek memnûn în însanekî emrê wê 73 salî bît bê topanê bike ev jî zewqeke bo genca em car car têne pêş ve em gelek memnûn în ku însanekî vi emrey genca keyfan xweş diket em gelek em jî keyfxweş dibîn. Ewe gel genca çî dibê topanê dostî niye, xoyî niye û biraderî niye û yekbûnî ye. Yani genca nesihetê tolê dike. Dewam lî çît îlla lêre ne. Rojê lêre dike şevê çîte derec merkezê Rûbarûk halı sahayê dike. Xal Ehmedê 73 salî endamê tîma futbolê ya gundê Navbarojan e û hefteyê du rojan li hember tîmên gundên din yên Rûbarokê derdikeve qada futbolê. Her yariyeke futbolê ya ku Xal Ehmed di nav de be, dema ku dibe penaltî, civan jî weke îhtiramek ji bo temenê wî mafê penaltiyê didine Xal Ehmedî. Taybetiyeke wî jî ev e ku hemû penaltiya dike gol. Şewket Erkî, Rûdaw, Navberoja.